Hêvî dikim kamîra li vir e. Hêvî dikim rêveberiya xweser, asayîşa rêveberiya xweser yanî edî bes e rê li ber Rûdawê negire, rê li ber tora medyayî ya Rûdawê negire, bihêle ku Rûdaw romana xwe bike, bihêle ku xelk bizanibin bi rastî li Rojavayê Kurdistanê çi heye, çi dibe, çi nabe. Ji bo wê jî yanî dî ev bareke wezîfeya asayîşê û rêveberiya xweser e ji ber ku tora medyayî ya Rûdawê dezgeheke fermî ye, ruxset standiye, îzin standiye ku karê xwe li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên rêveberiya xweser bike. Ji ber vê yekê jî daxwaza min, hêviya min ji rêveberî, ji asayîşê, ji dezgeh û saziyên pêwendîdar ew e ku êdî vê qedexeya li ser Rûdawê heye rakin, rê bidin peyamnêr û kameramanên Rûdawê ku biçin romal bikin ji ber ku bi rastî xelk ji Rûdawê hez dike, xelk li Rûdawê temaşe dike.